Eger qelew bî û ji wê qelewbûna xwe jî nerehet bî, pêwîst nake xwe bavêjî bin kêran û bi emeliyatê xwe zeîf bikî. Ew emeliyat gelek caran xeterê li ser jiyana te çêdike. Ne tenê metirsiyê çêdike, dikuje jî bi rastî. Ez ê ji we re bêjim çawa dikuje. Riyên zeîfbûnê hene bêguman. Meselen xwarinê kêm bixwe, werzişê sporê bike, agadarî xwe be, nefsa xwe kontrol bike, hereket bike. Yanî metodên biçûk in, besît in, tu dikarî xwe pê zeîf bikî. Çima behs dikim? Ji ber ku kurê hunermendê navdar yê Sûrî George Wesûf Wedîe bi wê emeliyatê canê xwe ji dest da û niha dinyaya magazîna erebî jî hemû bi mirina kurê George Wesûf re mijûl e. Wedîe George Wesûf Roja şeşê vê mehê ji bo ku xwe zeîf bike li nexweşxaneyeke Libnanê xwe emeliyat kiribû. Piştî emeliyatê nezîf pê re çêbûbû. Ji ber xwînberbûnê jî canê xwe ji dest dabû. Termê wî ji Libnanê birin bajarê Kefrûn li Tartûsê li Sûriyê li wir hate veşartin. Ev jî dîmenê kurê hunermendê navdar ê Sûrî George Wesûf Wedian. Em nikarin tiştekî bêjin ji derveyî wê ku Xwedê efû bike û dilê bav û dayik, xwişk û birayên wî aram bike. Gihîştim dawiya bultenê û mala we ava we temaşe kir û agadarê xwe bin zêde qelew nebin xatirê we.